بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guhdarê me hêja û li ku dirê bin silavê Xwedê Teala ji we re Esselamu Aleykum we Rahmetullahî Teala we Berekatuh. Îro dîsa hûn xelekeke nû li ser xelekê Nefehatun Remedaniye. Îro xeleka me bi rastî bi dektorekî hêja re ye, bi birakî hêja re ye, Dektor Murşid El-Xiznewî bi me re ye ji Nerwêcê. Em ê îro li ser El-Heqîqe wel-Waqe, heqîqeta Îslamê û waqe'ê misilmana li ser wê yekê bisekinin. Ez gelkî kêfxweş im bi we û ez kêfxweş im gelkî bi te birayê min Dektor Şêx Murşid tu bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be Şêx Enas emir dirêj be înşallah. Elhamdulillah ku Xwedê Teala careke dî jî qismet kir ku em bi hev re bin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku me ji vê nefehatê Remedanî jî me mehrûm û neke înşallah. Amîn. Xwedê ji te razî bê, rehmet bê bavê te. Belê guhdarê me hêja îro xeleka me li ser heqîqeta Îslamê û li ser waqe'ê misilmana ye. Bi rastî Îslam tişkî gelekî mezin e. Wextê ku însan bi rastî bi dil bi heqîqetê meyzênê, bi ji dilsafîkê meyzênê wextê ku însan behsa misilmantiya bi rastî dikê, bi rastî dilê însan dizanê ku evna dînekî heq e. Dînê Îslamê bi rastî her dem munafisê wê yê hedarî di tarîxê de, di dîrokê de, halê hazir de, di eqîdê de gelekî go tenafusa wê hebû. Dînê Îslamê di eqîda xwe de, di teşrîatê xwe de, di bengehê xwe de, di qîmeta xwe de, di şexsiyatê xwe de, di nîmonê xwe yî mezinî misilmantiyê de, di merîfeta xwe de, di dîroka xwe de bi rastî Îslam gelekî xuyayî ye heta roja îro. Dînê Îslamê hazir e her dem lê belê belkî gelekî êşandin ketiye nav misilmana de lê ev jî heqîqeta ha ne heqîqeta Îslamê ye. Bi rastî ku însan niha li waqe'ê misilmana dimeyzênê ne li gor dîroka wa ye. Waqe'ê misilmana gelkî hatiye şikandin. Waqe'ê misilmana yî hazir yî halî hazir bi rastî gelekî kul û derd û bela û êş û beng tê de hene. Teşwîha Îslamê ew e ku wextê ku hate tirsandin xelk ji tirsandin ji dînê Îslamê. Xelk tirsandin ji dînê Îslamê. Navê dîn kirine xwîn, navê dîn kirine kuştin. Ev tev de hişt ku dînê Îslamê û misilmanê me ku piştî gelek dîrokekî xweş ku hinkî reş bikin li pêş geleka. Ev tev de îro herba ha û xwîna ha û tiştê ku çê dibê tev de jî dikeve sukra Îslamê lê dînê Îslamê jê beriye. Doktorê min hêja ku ez te re kerem bikim pirsa min yekê ji te re dînê me yê Îslamê heqîqeta wê na û her yek ku îro dibêje ez misilman im gelo ewna bi rastî Îslama xwe Îslama me Destpêkê ewna dibê li gor wêna yan ne her kes wilo ye? Kerem bike. Bismillahirrahmanirrahim Şêx Enes Îslam bi ma'na xudu' bi ma'na inqiyad bi ma'na îstislam fe mirovekî go bêjê ez musulman im heqîqeta Îslamê ew e go mirov xwe teslîmî Xwedê Teala bikê. Ayeta Qur'ana Pîroz wextê ku behsa Hezretê Îbrahîm û Îsmaîl dike, demê ku Hezretê Îbrahîm xewn dîtiye ku kurê xwe Îsmaîl ser jê bike, ayeta Qur'ana Pîroz didê xuyakirin bê çawa Îbrahîm û Îsmaîl xwe teslîmî Xwedê Teala dikin. Ayet vê dibêje dibê felemma eslema we tellehu lilcebîn yanî Îbrahîm û Îsmaîl her du jî emrê xwe teslîmî Xwedê Teala kirin, her du jî xudû'a xwe ji Xwedê Teala re kirin. Ji ber vê yekê heqîqeta Îslamê wextê ku mirovek bêje ez musulman im, ez întîsaba xwe bal Îslamê dikim, Tiştekî pîroz e evna. Lê gerek bizanibê jî ku Îslam ew e yanî tu xwe teslîmî Xwedê Teala bikî, tu muxadi' bê, tu munqad bê ji hemi ewamirê Xwedê Teala re. Wextê ku tu rabê vê qaîda hana tatbîq bikê li ser waqi'ê me civaka musulmana. Me'el-esef şedîd tê bibînê ku ferqekî gelekî cuda heye di nabeyna heqîqet û cewherê Îslama paqij û nabeyna tetbîqa emelî ya ku ez û te dikin. Lê mixabin em her tim yan jî ne ez û te, dibê ku dibê ku xelk li mû te meyze dikin ku em mela ne, em şêx in, yan jî dibê ku kesê ne musulman li me musulmana meyze dikin we ke'innu em tetbîqekî herfî ne kamil in ji heqîqeta Îslamê re. Û evna ne rastîke wê heye, evna ne heqîqet e, evna ne rast e, ji ber ku em di rabûn û rûniştina xwe de, di dan û standina xwe de, di em ne li gorî heqîqeta Îslamê dimeşin, em li gorî fihûmê xwe ji heqîqeta Îslamê re dikin û dibê ku fihmê min jî cuda be ji fihmê te Şêx Enes û dibê ku huzûzê nefsa min, şeytan, li derdora min jî herê û werê, dibê ku gelek cara ez hinek kêmasiya bixme wê heqîqeta Îslamê de. Ji ber vê yekê jî Pêxember eleyhî selatû weselam bingehê esasî danîn ji wê teamula mirovê musulman bo xeyrî musulman yan bo birayê xwe yê musulman. Ji bo xatirê ku ew cewher û ew heqîqeta dînê Îslamê tetbîq bibe li ser erdê waqi'. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku jê re terîf kirin ku etedrûne mel Îslam, belkî sehabiya zan dikir ku mirovê musulman ew e ê ku li dinya rûniştiye. Mirovê musulman ew e ê ku cilikek bi xwe da kiriye û werda dikişênê hezar carî, 15,000 car, 3000 car la îlahe îllallah. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam Çavê wa gihande bal tetbîqa emelî di jiyana wa de, ku El-Muslimu men selime el-muslimune min lisanihî we yedih wel-mu'minu men emmenehu n-nasu ala dimaihim we emwalihim, Mirovê musulman ew e, ew ê ku heqîqeta xwe teslîmî Xwedê Teala kiriye, ew ê ku xwe înqiyad kiriye ji emrê Xwedê Teala re, ha ew heqîqeta hana Atharê wêna li ser tetbîqa te yê emelî go misilman ji zimanê te û ji destê te parastî bin, go xelk di malê xwe de û di rih û can û xwîna xwe de ji rexê te ve emîn bin. Ji ber vê yekê jî Xwedê Teala pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam ji bilî go pêxember e, ji bilî go xatemil enbiya û murselîn e, di eynê weqt de jî Xwedê Teala ew ji me re kire weke nemûzec, weke nimûne, Ku em musulman lê meyze bikin, Welekum fî Resûlîllahî uswetun hesene. Ji ber vê yekê jî wextê ku sehabî hatine mala Pêxember eleyhî selatû weselam û ji diya me Aîşe Xwedê Teala jê razî bê sual kirin exlaqê Pêxember eleyhî selatû weselam çi bûn? Got kane xuluquhul Quran. Belê, belê, belê. Xwedê ji te razî bê. Kekê minî Şêx Murş, bi rastî gelek hene dev tavêjine dînê Îslamê bi şexsiyatine misilman e. Wek ku tenha behs kir ku ne her kes ino Îslamê dimesilêne yan em karin bêjin ino ew Îslama heqîqî paqij e. Ji bo wekê pirsa min ji te re gelo waqi'ê me yê misilman e? Îro sûreta heqîqeta Îslamê dê xuya kirin yan na? Mixabin Şêx Enes na. Yanî eger em munsif bin na. Waqi'ê me musulman e teşxî yanî temthîla heqîqeta dînê Îslamê nake. Îslam dînê pêşketinê ye. Îslam dînê biratiyê ye. Îslam dînê mehebetê ye. Îslam dînê zanabûnê ye. Îslam dînê paqijiyê ye. Îslam dînê wekheviyê ye. Ev ne hemû di civaka me musulmana de ti meyze dikê winda bûne. Eger yanî em werin heqîqeteke dînî, heqîqeteke îslamî, belkî bi xelekeke dî de berî niha me jev re gotiye, yanî yekem ayet di Qur'ana pîroz de daketiye, bixwêne, iqra. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam dibêjê, Telebul ilmî ferîdetun ala kulli muslimin we muslime. Li waqi'ê musulmana tetbîqa emelî meyze bike, tê bibînê ku heftêj sedî ji musulmana ummî ne. Bingeha Îslamê, heqîqeta Îslamê, Pêxemberê me eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, Et-tehûru şetrul îman. Bi çavê xwe li waqi'ê musulmana meyze bike, hema li ey paytext û ey asîma mirov im cemaetê musulmana meyze bike, dilê te yê bi teşewutê ji zibal û gemar û qirêje go e tê de ye. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam wextê go bingeha îslamê ji me re dibêjê, dibê bûrîket li ummetî fî bukûrîha. Tu li civata me misilmana meyze bikê, gelek ji me heta saet duwê nîro jî em di xew de ne, rizq hate teqsîmkirin, bereket hate teqsîmkirin û heta saet duwê nîro jî hê em razayî ne. Fe waqi'ê misilmana me'el esef mixabin dûrî heqîqeta îslamê ye. Ji ber vê yekê jî Şêx Enes. Gotinekî goştere jî me'rûf e, ne ku ez ê nû bêjim, bes em muzakerê bi hev re bikin, em tênine bîra hevdû. Şêx Mihemed Ebdo, Şêx Mihemed Ebdo yekem muftiyê Misrê ye. Wextê ku xwendina xwe li Ezherê xilas kiriye û hate Ewropa, hate Fransayê, li Sorbon diktora xilas kiriye. Wextê ku vegeraye cemaetê misilman, şêx, mela, sofî li dordedora wî kom bûne, ê şêxê min pîroz be diktora te, şêxê min te çi li Ewropa dît? Gotina Şêx Mihemed Ebdo gotinekî sadim e, hê berî 100 salî, hê berî 70-80 salî, mixabin heta îro jî berdewam e. Demê ku Şêx Mihemed Ebdo dibêjê ez çûme Ewropa, min Îslam dît, lê mixabin min musulman nedîtin. Ez vegerame Qahîra, min musulman dîtin, lê mixabin min Îslam nema dît. Yanî ew bingeh, ew heqaîqê Îslamê li Ewropa de peyde bûbûn, lê mixabin xelkê mu'min bûn, bi Îslamê nebûn. Ez bi xwe jî yek ji wan kesa bûm, min wextê ku me xwendin dikir Şêx Enes li Kulliya Usûliddîn li cem Şêx Ehmed Kiftaro, Xwedê Teala rehmê lê bike înşallah meqamî wî alî bike, di salekê ji sala de mêvanî wî ne Mihemed Elî Kilayî bû, ew ê boksçî. Yanî ê min bi xwe heta niha di guhê min de ye, Mihemed Elî Kilayî di camiya Ebû Nûr de digot, digot spas bo Xwedê Teala ku ez bûme musulman, berî ku ez çav musulmana bikim. Ji ber ku ez bûme musulman di riya Qur'ana pîroz de, ez bûme musulman di riya hedîsên pêxember de eleyhî selatû weselam, ez bûme musulman di riya xwendina sîreta pêxember eleyhî selatû weselam. Beynema waqi'ê musulmana ku min dîtibe, dînê îslamê dibê derewa nekin, derew cem me tiştekî normal e, Pê dînê îslamê dibêje me xîbeta xelkê nekin, cem me şevbêrka me bê gom behsa namûsa xelkê bikin ji xwe peyde derbas nabê. Ev ez dixwazim vê bêjim yanî bên me ziman ino feslekî gelekî mezin heye di nabeyna heqîqet û esas û rastiya dînê îslamê û nabeyna tetbîqa me ya emelî ji musulmantiyê re. Mixabin em muhtac in ku em bibine careke dî musulman. Nego xelk ji min xelat fêm bike ku ez nefya îmanê dikim, haşa we kella, ew ne menhecê me ye û ew dûrî me ye, bes yanî meqseda min heq waqi'ê civaka musulman e, dûrî wê tetbîqa emelî ye. Hezretê Umer wextê ku çav ê cihû kir, pars dikir. Jê re digot tu çi dikê? Got ez parsê dikim ji bo xatirê ku ez cizyeyê bidime te. Seyidna Umer jê re digot got ma ensafnake ya şeyx. Bire ma bey mala xwe xwarin dayê de û şiyandiye ji beytilmalil muslimîn re en efridû lihâzâ we emthâlihi min beyti malil muslimîn. Îro tu meyze dikê li civaka musulmana cîran li cîranê xwe napirsê, xelk ji nêza dimirê. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam wextê ku dibêjê ma amene bî, pêxember eleyhî selatû weselam gotineke gelkî giran dibêjê, dibê îman bi min neaniye, men bate şeb'an we caruhu îlâ cembihî câ'i'. Heqîqeten wextê ku tu heqîqeta îslamê tu deynê ber tetbîqa emelî ji me musulmana re, em gelkî ji hevdû cuda ne. Dektorê min hêja bi rastî pirseke me dî jî heye, ev pirs belkî berî sê salan min dîse careke ji te pirsî, heqîqet û waqi'ê misilmana ku yek dimeyzênê ku divegerê kevinbûna me yî misilmantiyê di zemanê berê, Xwedê Teala dibêjê li Qur'ana xwe yî pîroz de kuntum xeyre ummetin uxricet linnas. Yanî ev îştexalî ji dînê misilmanê re, ji ummeta misilmanê re hatiye gotin. Lê belê gelek hene vî wextî vê îştexaliyê dibêjin û serê xwe dideyên ser balgehê dibê em xeyr umme ne. Erî baş em in. Lê ji bîra dikin ta dawiya ayetê ku Xwedê Teala dibêjê kuntum xeyre ummetin uxricet linnas te'murûne bilme'rûf we tenhewne anil munker we tu'minûne billah. Yanî weke ku min ji te re gotî cewaba Xwedê Teala di taliya vê ayetê de ye yan di piştî pirsê xwe pêşî de dibêje. Suala min ji te re. Gelo bengehê ku Xwedê Teala danîne û ummet û ew ummeta her ummeta ku behs dike ku bibe ya herî qenc wê çawa ew ummet bibe ya herî qenc bi çi benga? Kerem bike. Şêx Enes mixabin yanî wek ku te anî ziman gelek yanî ji bo em te'mîmê jî nekin lê gelek di civaka misilmanayê de tewakulê rastî mixabin li ser vê ayetê dikin. Yanî ew jî ne ku ayet bi giştî xwezî ser ayetê bi giştî bê li ser şetrekê ji ayetê û wilo barê xwe sivik dike xwe murtah dike de elhemdullah em ji ummeta pêxember in em xeyrul umam in û wekeennû tiştekî dî nema jê tê xwestin mesele qedaye wekeennû xeyriyeta ummetê di întîsabê de ye û ev na heqîqeten ne rast e yanî heta cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê ulemaê tefsîrê û ulemaê belaxe û ulemaê ziman Ku xîtab gerek bê fêmkirin di siyaqê wê de. Tu nikarî xîtabê fêm bikê wextê got îctîza bikê. Tu xeyrul umme yî, ez xeyrul umma me, tu em musulman em ji xeyrul umem in, demê ku em şertê Xwedê Teala tê de tetbîq bikin û Xwedê Teala ew şertê hanan jî di ayetê de di nifsa ayetê de yanî ne got piştî çend ayeta di nifsa ayetê de Xwedê Teala Şertê xeyriyeta ummetê dane xuyakirin. Ew şertê wê jî ew e, Te'mirûne bil-me'rûfî we tenhewne anil-munkerî we tu'minûne billah. Fe civaka musulman wextê ku pişta xwe bidê emra bi me'rûfê, nehya bi munkerê, dimnê îmana bi Xwedê Teala, mumkin nîne ku î'tîbar bibe ji ummeta xeyrî. Xeyriyeta ummeta Muhammed aleyhis-selatu wes-selam wextê ku bi vî erk û bi vî wacîbatê hara bibin. Mixabin îro tê meyze bikê, Em nema dikarin şîreta levdû bikin. Tevî ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam di hedîsekî xwe de dî de dibêje, dibê Eddînu nesîhe. Qulna limen ya Resûlallah? Qala lillahî we lirasûlihî we lilmu'minîne we likîtabihî we limu'minîne ammetihim we xassatihim. Îro tu gihaye merhelekê yanî ku xelk ji te re dibêjin yaw li ber dîwar bimeşe çi eleqe te ji xelkê biketiye? Hema barê misilmana ketiye ser pişta te de yanî tu tenê di va mesela de diaxivî. Fe em ketine merhelekê de mixabin wacibê bi emra bi me'rûf nehya bi munker tu munkerê bi çavê xwe tu dibînî ew munkera go yanî diddê Xwedê ye diddê pêxember e diddê fitreta te yî selîm e xelk ji te re dibêje maya te çi ye ha ya min çi ye munker wê li te zêde bê evna yanî heta hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam heye go Xwedê Teala emrê melaîketa kiriye go herin gundekî ji gundê Benî Îsraîl xira bikin. Fe wextê ku melaîket çûne, vegerane gotiye ya Xweda, ebdê te yî salih tê de ye, te gote me herin filan gundî xira bikin, iqlibû aliyeha safîleha, ebdê te yî salih tê de ye. Xwedê Teala ji wan re dibêje çawa di hedîsa pêxember de gotiye, Bihî febde, ji xwe ji wî dest pê bikin, ji wî ebdê salih, ji Xwedanê şaşikê, ji Xwedanê reh, ji Xwedanê cibeh, ji xwe ji wî dest pê bikin. Sebeb çi bû? Li'ennehu rojek ji roja me'dî wîna nehate guhertin ji wî qamûnkerê ku di civakê de çêbû. Fe em civaka misolman, em ummeta ku em xwe întîsab dikin, em îddîaa întîsaba xwe li Pêxember eleyhî selatû weselam dikin, ew întîxeyrîyeta me tehqîq dibê demê ku em emra bi me'rûfê bikin, nehya bi munkerê bikin, Li ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala we illa roja qiyametê em ê hemî jî bazne ser hewdê Pêxember Xwedê Teala bikê qismet ji me û we re û ehlê me û malbatê me re înşeallah ku em ser hewda Pêxember eleyhî selatû weselam hevdû bibîn ya Rebî tu me jê mehrûm nekê lê gelek kes hene wê êne ser hewdê Pêxember eleyhî selatû weselam Pêxemberê me eleyhî selatû weselam wê ê pîşiya wana pêşwaziya wa bikê îstiqbala wa bikê Melaîketên Xwedê Teala wa xelka digirin dibêjine Pêxemberê me eleyhî selatû weselam, Inneke la tedrî mâzâ ehdethû ba'dek, Tu nizanê bê vana çi guhertin kiriye, tu nizanê bê vana çi texyîr kiriye. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam hingayê dibêjê, Bu'den bu'de suhqen suhqa, fe û xeyriyeta ummetê ev fedlek e, lê ev fedlê hana girêdaye bi şertna ve heta rîwayet heye, Rîwayetekî sehîh e ku Îmamê Umer Xwedê Teala jê razî bê Umer kurê Xettab emîrê misilman e xelîfê Pêxember eleyhî selatû weselam di hecekê di hecê ku kiriye di Mekka Mukerrem de di çav civaka misilman e kiriye ku hinek xirabî tê de ne derketiye li ser minberê û ji xelkê re gotiye gelê xelkê Ewê ku dixwazê bibê ji wê ummeta xeyrî felyueddî şertallahi minha. Ew kesê ku dixwazê bibêj vê ummeta xeyrî bere şertê Xwedê Teala pêk bênê. Fe mixabin xeyriyeta ummeta Pêxember eleyhî selatû weselam mumkin nîne ku tehqîq bibê illa bi wî şertê ku Xwedê Teala ew xeyriyet pê ve girêdaye. Belê. Kekê min Seydayê min Şêx Murşid bi rastî pirsê me hinkî gelkî nêzîkî hev in jî yanî gelekî riya wê jî teng e gelkî dişibihne hev lê belê pirsa min îtalî ji te re bi rastî misilman îro weke ku te pirsa di dûwa de got ino waqi'ê xwe dînê îslamê bi rastî temsîl nakin. Û heqîqet ev e, heger ku em am nekin ser tevî, lê belê gelek ji wan ewlo ne jî. Wek te gotî, te anî bi ziman ku cîran heye cîran nebê ma misilmantî li ku dirê me? Îro misilmanê me kê hişt ku bigihine yanî vê xeleka ha? Kê ku hişt bigihine vê em bêjin halê ha? Waqi'ê wa çima wilo bi vê rengê tarî û tehl yanî derbas dibê niha? Ji bo sebebê wê çi? Sebebê wê bu'da me ji dînê Xwedê Teala ye. Ew bu'd, ew bu'd ne ku mirov bibê kafir, Şêx Enes, yanî ne ku xelas haşa we kella, yanî ser zimanên em dibêjin na, di eqîdê de em dibêjin naqilul kufrî leyse bî kafir. Ne me'na wê ew e ez nema behweriyê tênim, ez îmanê bi Muhammed nayênim, ez îmanê bi Xwedê, na na na. Yanî gelek cara em dêj me sual dikê ma mu'minî bi Xwedê Teala la ilahe illallah ema tel tetbîqa mî emelî meyzekê tel dilê mî meyzekê ew heqîqeta îmanê tê de nîne. Fe bu'da me ji dînê Xwedê Teala hişt ku em yanî em jiyana xwe çê bikin dûrî menhecê Xwedê Teala. Ma esasen ew tiştê ku em bi sebebê wê ketine xeyriyetê de, ew tiştê ku bi sebebê wê em ketine nî'meta ku em ummeta Muhemmedin eleyhî selatû weselam, demê ku em li ser menhecî wî bimeşin, demê ku em li ser sunneta wî bimeşin, fe wextê ku musulmana pişta xwe da menhecê Pêxember eleyhî selatû weselam, wextê ku musulmana pişta xwe da sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam, hinganê Xwedê Teala ewkelehum îla enfusihim, Ti fetê, ti qenciya wa başqer ser xelkê dî nema, wextê ku bûne mûkelîne îlâ enfusihim, nefsa wa vêce te'dêl wa dikê, berê wa dê xirabiyê, şeytan weswesê ji wa re çêdikê. Ev heme ewamil bûn, hiştin ku civaka musulmane îxraq bibin di masiyeta de, di guneha de, ku dûrî exlaqiyatên Pêxember eleyhî selatû weselam bibin, heta gihaye merhelekê Go yanî em ketine zemanekî de go Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Yuseddequ fîhel kezûb we yuxewwenu fîhel emîn, heta go gihaye merhelekê go bira nema bi bira re tewasul dike, siletrehm nemaye, ev heme yanî esbab in û ewamil bûn hiştin go civaka musulmane yanî ziyadetir îxraq bibin Go dûrî menhecê Xwedê Teala ketin, dûrî menhecê Pêxember eleyhî selatû weselam ketin, ji ber vê yekê jî eger tu sualeke dî ji min bikê tê bê binê çawa vegerin, ez ê ji te re bêjim, demê ku em li dînê xwe vegerin, demê ku em li sunneta Pêxemberê xwe eleyhî selatû weselam vegerin, demê ku em Qur'ana pîroz em deyne ber çavê xwe wek hedî, wek menhec ku em bi wêna ronahiyek bikeve pişiya riya me de heta ku Qur'ana pîroz li pişta me ye em derdikevine ser minbera em sohbetê ji xelkê re dikin em we'za ji xelkê re dikin lê tetbîqa wê di me de nîne ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz ya eyyuhellezîne amenû lime teqûlûne ma la tef'elûn kebure meqten indellahi en teqûlû ma la tef'elûn fe ev heme ewamil in esbab in û Taban Şêx Enes jî çiqa got civaka musulmana dûrî ehdê Pêxember eleyhî selatû weselam ketiye yanî wilo jî îxraq bûye yanî demê got divegerê hê zemenê Ebdullah kurê Umer yanî esrê sehabîya de demê got ji xelkê re dibêjê ji tabiîyana re dibêjê dibê yanî win tiştna dikin kunna ne'tebiruha ala ehdî Resûlîllahî minel kebair. Yanî hûn hûn û tiştna dibînin ber çavê we gelekî hesan in, tebîî ne. Me di zemanê pêxember de me ji tiştên mezin îtîbar dikirin. Fe evna jî rastî yanî amileke ji wan ewamilê ku yanî civaka misilmana dûrî dînê xwe ketiye û sebebê wê jî ev e ku ev texelûfa ku îro em tê de ne. Rehmet li dê bavê te, Xwedê ji te razî bê dektorê min hêja. Bi rastî ez gelkî kêfxweş im bi te. Wek ku min ji te re gotî ji xwe programê me xweş dibin ronahî dikeviyê de bi xelkê û şexsê weke te. Ku bi rastî ji dil û kezebê em bi hev re disekinin û em dixwazin ku înşaellah ev tiştê ku em dibêjin bi fêde bin, ji nimûne bin ji xelkê ku li me dihesênin. Gelkî ez şukra te dikim, tu sax bê. Xwedê ji te razî bê Şêx Enes, Xwedê Teala tewfîqa te bidê, emrê te dirêj ke înşallah. Xwedê Teala xêr û bereketê bixê vî karê te de, Xwedê Teala bike mîzanê hesenatê te de înşallah. Xwedê ji te razî bê. Ehmed dê bavê te Xwedê ji te razî bê wek te got înşallah em kura min û bira min e û înşallah tu birayê min î mezin î ji bo wê ke çavê te û destê te maç dikin ez bi hêvî me Xwedê Teala înşallah em herdem we bibînin li ser tiştê xêrê û qenciyê û em serbilind in bi xelkê û şexsê we. Ecmeîn înşallah Ecmeîn înşallah. Rehmet bê bavê te. Belê guhdarê me hêja em gihane dawiya xeleka xwe li programa me Nefehat Remezaniye bi me re bû kekê min Şêx Murşid El Xiznewî ji bajarê Nirwicê. Bi rastî ku em zanibin dînê Îslamê heqîqeta wê û waqi'ê wê gelekî dûrî hev e lê ku em zanibin heger ku weke dektor got ku em vegerin li Xwedê Teala wellahî em ê bibine ew waqi'ê Îslamê paqijî heqîqî ew ê ku gelekî însan bi xweşî û derbasî bi xweşî rehet derbas bikî heyata xwe. Belê Xwedê ji we razî bê rehmet dê bavê we heta carna dî em hevdû bibînin înşeallah li ser va xelekê me heta wî dawî heta wî çaxî ez şukra we dikim hûn tev de bi xêr û selamet bin. Selamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.